Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bi navê Xwedayê dilovan û mehriban, guhdar û temaşevanên Boyer FM, silavê Xwedê li we bin, Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ev dem û hemî demê we xweş bin. Ez Mela Ebdulkerîm Mihemed. Meha Remezanê rojane ez ê bi we re bim gel bernameyê we Çirûskên Rojiyê. Em hero bora mijarekî gengeşe dikin, nîqaş, hûn li me temaşe dikin li ser ropela Facebookê ya Ezgeha Bûyer FM, Radyo Bûyer û hûn li me guhdar dikin li ser pêla FM 103.5. Ê bixwazê tevlî me bibê di ser nemra erdî 429 101 û ê di riya WhatsAppê re li ser nemra 093 82 80 81 4. Yê li me temaşe dikin ji dervî welat li ser weşana zindî Bûyer Erebî û Radyo Bûyer hûn karin pirsa xwe di riya komentekê re telîqekê re hûn bişînin û em ê bersiva we bidin înşallah. Ana berî em derbasî mijara xwe bibin piştî navberekê li we divegerim. Dîsa hûn xêr hatin. Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de gotiye, Bismî Bismillahirrahmanirrahim Ve qeda rabbuke ella ta'budu illa iyyahu ve bil walideyni ihsana imma yeblughanna indekel kibara ahaduhuma ew kilahuma fela tequl lehuma uffin ve la tenherhuma ve qul lehuma qewlen kerîma vexfid lehuma cenah'e'z-zulli mine'r-rahme ve qul rabbi irhamhuma Kema Rabbeyanî Saxîra. Ev ayeta Qur'ana pîroz Xwedê Teala ji me re daye xuya kirin heqê dê û bava îro xeleka me mijara me îro ser edeba bi dê û bava re. Edeb bi dê û bava re tiştekî gelekî giring e em mihtac in sewan dê û bavê me herdu sax bin wele sewan yek ji wa sax bê ew heta ku ne sax bin jî piştî mirina wa heqê wa qut nabê, heqê wa di sukura me de dimênê, heqê wa di sukura zaroka de dimênê. Fe ji ber wilo me xwest îro mijara me, xeleka me îro ser vê vê edeba edeba dê bi dê û bava re. Ji ber ku îro vî wextî xaseten hingî Yanî em bêjin uqûq, nebaşî ji aliyê dê û bava, aliyê zaroka di heqê dê û bava de bela bûye di nav mujtemaatê me de bi rengekî yanî ne hindik. Fe ji ber wilo xeleka me îro gelekî giring e, muhim e ku em e naskin edeba dê û bava çi ye. Ji heqê dê û bava hingî Xwedê Teala mezin kiriye daîmen ku behsa heqê xwe dike behsa heqê dê û bava dike. Mubaşereten piştî heqê xwe gotiye heqê dê û bav. Weke vê ayeta Quranê me xwend Xwedê gotiye we qeda rabbuke ella ta'budu illa iyyah we bil walideynî ihsana. Di ayeteke dî de Xwedê Teala dibêje we'budullaha we la tuşrikû bihî şey'a. We bil walideynî îhsana we bi piştre we bi zil qurba wel yetama wel mesakîn heqûqê xeyrî dê û bava jî tê de gotiye welakin piştî heqê Xwedê Teala re heqê dê û bava di sukura zarokê de xaseten taybet heye. Yanî kafiye ino Xwedê Teala razîbûna razîbûna xwe kiriye ji razîbûna dê û bava. Fe gotiye Pêxember aleyhî selat weselam gotiye di hedîsê de ew rîdallah fî rîdahuma dibêje me min muslîm in lehu walîdanî muslîman Yusbihu ileyhima muhtesiben illa fetehallahu lehu babeyni ilel cenne. Dibê Xwedê Teala wextê ku dê û bavê wî her du jê razî bin, dibê du deriyê cinnetê jê re divebin. Yanî dê û bav deriyê cinneta te ne. Fe ê ku derîkî ji her du derî pev re ne. Yê ku yekî razî bikê û yekî bixeydênê, Xwedê Teala jê razî nabe. Heta her tika razî neke ji bo her her du derî li pêşiya wî ne vekirî bin. Fe razîbûna rîda Allah fî rîda el-walideyn. Ridallah fî ridal walideyn, hedîsê de gotiye we sexatullahi fî sexatil walideyn. Wextê ku dê û bavê te ji te nerazî bin, zanibe ku Xwedê jî wê ji te nerazî bê. Ev ê ne yanî ilmil yeqîn ku em zanibin. Hemî tiştî de divê em ji wa re baş bin, bi ya wa bikin, bi edeb bin bi wa re. Îro me'lesef ew edeba ku em behsê dikin îro gelekî hindik bûye di nav ew eleqeta neqebîna dêwbav û zarokê de. Yanî wextê ku Xwedê Teala heqê dêwbava qedimandiye ser ferîdekî muhim di misilmantiyê de ferîda cîhadê di îslamê de wilo jî Xwedê Teala heqê dêwbava qedimandiye û pêştir e ji heqê cîhadê fî sebîlillah. Pêxember aleyhî selat we selam dibê carekê zilamek hatiye cemê gotiye ya Resûlullah Eucahid ez hatime ez ez tê bihêlê ez cîhadê bikim gotiye de leke ebewanî got ma dê û bavê te sekinîne got belê got fîh fefîhîma fecahid. Cîhada te ku te te ji dê û bavê xwe re qenc bê ev cîhada te ye. Di rîwayetke dî de dibêje dibê zilamek hat cem pêxember aleyhî selatû weselam got ya Resûlullah ez dixwazim bi te re werime xezwê yanî werim cîhadê fe ez hatime ez şêwra te dikim ma tu çi dibêjê? Got gotiye de got ma diya te heye? Got belê. Got îlzemha fe innel cennete inde riclîha. Yanî te wextê te tê cîhadê ji bo çi? Ji bo te yanî şehîd bibê, ji bo te herê cinetê, tu bikevê cinetê de wextê ku tu wilo digerihê cinet li wê dê li cem lingê diya te ye. Fe wextê ku tu jêr qenc bê û tu ji te razî bê cineta te di bin lingê wê de li bin lingê wê nade ye. Divê zilamek dî ku hat cem Pêxember aleyhî selatû weselam gotiye, Ya Resûlullah ubayi'uke alel hicreti wel cîhad ebtexî el ecre minallah. Ez hatime ez ji bo ecer û xêr ji min werê. Fe gotiye de got me dê û bavê te sekinîne, yek ji wan sekiniye, her du sekinîne got gotiye Ew min walîdeyke ehedun heyy, yanî yek ji wan sekiniye, gotiye bel kîlahuma, her du jî sax in. Gotiye fetebtexîl ecre min Allah, te ecir ji Xwedê dixwazê? Got belê. Qale ferce îla walîdeyke feehsin suhbetehuma. Ji wan re qenc be, di xizmeta wan de be, dilê wan neşkêne, hey ji wan hebe, ev e cîhada te, ev e cineta te. Fe heta inu yan dêwbav ya ima sax in ya ima ne sax in ya yek ji wan sax e ya her du wefat kirine fe bi çi haletî bê heqê wa di sukrate de dimênê. Ji ber wilo Xwedê Teala wextê di ayeta Quranê de gotiye wexfid lehuma cenahe zullî minerrehme ji wa re tewadu'ê bike ji wa re weke dibê çengê xwe daxe. Bi mane ino ji wa re kêmayiyê bike. Tu tu sukura xwe ji war bitewênî pêl sukura te bikin ew ser bilindayî ye ser ji te re. Ew li cem Xwedê Teala jî tê bilind bê û di nav îbade de jî yanî Xwedê Teala wê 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 te bilind bike ji ber ku çi te xwe tewand ji kî re ji dê û bavê xwe re. Fe Xwedê Teala dibêje wexfid lehuma cenahe zullî minerrehme wequl rabbî irhemhuma kema Rabbeyanî saxîra. Fe ev heta ku bimirin jî tê ji war dua bikî. Ana wek wê merwerê di adaba de çawa heqê dê û bav piştî wefata wana ser zarokê çi ne ana wê bi merwerê. Fe dibêje dibê dibê ê mirî di tirbê di tirbê de bê. Wela di cinetê de siba roja qiyametê. Dibê wextê di tirbê de bê di meyzênê weke taqekî jêr vebû. Weke rehnayîkê ket tirba wî de, weke ferahîkê ket çêbû jê re, vebû jê re, weke xweşîkê û ni'metekî ji cinetê jê re vebû. Dibêje ya Reb dibê ev çi ye? Dibê ez zanê ne emelî wî ne ye. Dibêje ev zaroka te piştî te re emelekî baş kir. Ima dua kiriye ji te re, ew sedeqe kiriye gotiye ser rihê dê û bavê min, Qur'anek xwendiye gotiye ji dê û bavê min re, ev temam dibine sebebê ferehiyê û rehnayiyê di tirba însan de, tirba dê û bavê însan de. Û di cinetê de subhanallah hedîsa pêxember aleyhî selat weselam gotiye turfe'u lil meyîtî ba'de mewtihî dereceh. Derecatî bilind dibin di cennetê de. Feyeqûlu ey Rabbî eyu şey'in hâzâ hingî xweş e yanî hingî dibê kêfa wî tê. Dibê ya Rabbî ev çi bû? Feyeqûlu lehu weleduke istexfara lek. Wî kurkê te got Allahümme xfir lî ve lî walîdeyye Rabbî irhamhuma kema rabbeyanî saxîra weke çawa emrê me hatiye kirin Qur'ana me em edibandine em çawa feşber wilo em dibêjin heya ji we werê zarokê xwe bi dîn ve girê bidin. Zarokê xwe bi Qur'anê ve girê bidin. Wextê alimek ulemana gotiye, gotiye Ellimû ewladekum el-Qur'an wel-Qur'anu seyuellimuhum kulle şey. Wextê ku zarok nedê negirêdayî bê bi Qur'anê ve wê ji ku dê elimê mesela heqê dê û bava. Çilo zanibê ji war dua bikê, çilo zanibê ji war re qenc bê. Fe çilo wê va ayeta his bikê, Weqeda rabbuke ella te'budu illa hu ve bilwalideyni ihsana imma yeblugenne indekel kibara ehaduhuma ew kilahuma. Fe zarokê xwe bi Xwedê ve girê bidin. Ku bi Xwedê ve hatin girêdan, wextê ku ji Xwedê bitirsin ti carî di heqê we de jî şaş nabin. Emma Ê ku zarokê xwe bi Xwedê ve girê nadê û bi wa bi Quranê ve girê nadê, sibe bera gazinê nekê ku zarokî wî jê re nebaş bin. Ji ecêba carekî ez derketim ji mizgeftê, me dît zilamekî ez tê ez zanin el gund bûm, ez zanim kî dihat camiyê nedihat camiyê, nedihat camiyê, mêjek nedikir. Gote min got belkî tu xutbekî bidê ser heqê dê û bava. Qey hingî zarokî jê re ne baş bûn. Teban min got înşaellah bes piştî meşî min di neqebîna xwe û nefsa xwe de got însanekî ku di heqê Xwedê de ne baş bê çilo yanî hêviya wî heye ku zarokî jê re baş bin. Wextê ku tu ji Xwedê re ne baş î, wextê ku eleqeta te bi Xwedê re ne qenc e, çawa tu dixwazî eleqeta te bi zarokê te re qenc bê? Çawa tu dixwazî zarokê te Diriya te de bin û tu ne diriya Xwedê de yî. Fe heya ji me were em wa biriya Xwedê ve girê bidin. Wa dibê ê ji Xwedê bitirse jê jê netirse. Wextê ku zarok ji Xwedê bitirsin, wextê ku teqwa di dilê wa de hebe, wextê ku heqê Xwedê zanibin û sibe zanibin roja qiyametê wê bi agirê cehnemê bişewtin wextê ku ji dê û bavê xwe re nebaş bin. Fe wê ekîd heqê dê û bava wê bidine wa wê hîj wa hebin. Fe ne kafî ye me got ino heta însan wextê ku dê û bavî sax bin adabin hene wê ne mer werin teyb wextê ku ne sax bin yek bêjê ana pirsek werê bêjê wela bavê min û diya min ne sax in ma ez çi ez çi bikim? Ev pirs ji pêxember hatiye kirin aleyhi selat we selam. Gotiye de ya Resulallah yek hatiye gotiye hel beqiye min birrî ebeweyye şey'un ebirruhuma ba'de wefatihima yanî ez ji wa re bikim piştî mirina we. Gotiye belê naam es-salatu aleyhima ji wa re dua bike el-îstixfaru lehuma Allahümme xfir li ve li walidey Rabbi irhamhuma kema rabbeyani sagira ve infazu ahdihima Wextê ku sozin bi kesna re dabin, pere ne wala iltîzamat in, sewaen maddî bin wala iltîzamatin dî bin, wê soza wa ji wa re pêk bêne bi wa kesê ku soz ji war dana. Fe wana nexicilênin heta piştî mirina wa. Meselen yek hat got wala va isbatatê min hene ino deynê min li bavê te ye. Meselen fe tê ji tê bidê wa. Wa îkramu sadîqîhima ew kesê dostê wa bûn, ew kesê bi ser wa de dihatin, Ew ne hey ji we hebin. Ji ber ew dostê bavê we ne. Ji wefayê ye ino hûn eleqetê xwe bi we re qut nekin. Hûn bêjin wela yê bêje wela ev dê û ev ev filan kes zilamek heye li filan deverê dostê bavê min bû û hij hevdû dikirin. Bi Xwedê ez ê herim vê Remezanê hem ez ê çim silafekî lê bikim, ez ê dilxweşîkê bidimê de, ez ê hediyarîkê jê re bibim. Fe ev ji wefayê ye. Ino piştî dê û bava jî ino we îkramî sadîqîhima we sîletu rehmî elletî la tusalu îlla bihima yanî di riya we re ew xaltîk weke weke dê ya metik wek bava we hekeza ehlê wan e hey ji we hebin û di rîwayetke dî de hatiye ewê hat got ya Resûlullah hel beqiye min birrî ebeweyye şey'un ba'de wefatihima qale ne'am qale eddu'a'u lehuma tu ji war dua bikê we ziyaretu qebrihima tu herê ser tirba wana tu ji war re dua bikê tu ji war re Quranê bixwênê Yasîna ji war bixwênê ji ber ku eser hatiye ino ê mirî. Yanî wextê însan diçe ziyareta wîna dibê wîna dibînê pê dihsihê welakin nikarê bersiva wî bidê ew cewabê bidiyê de fe ew dê û bavê te wextê ku tu diçê cem wana ser tirba wana tu ji wara Yasîn û Qur'ana dixwînê tu ji wara dua bikê ew Qur'an Wextê ku te xwend û te got Wela ya Rebbî xêra vê Quranê tu bigihê, tu bikê nûr di vê tirbê de ji dê û bavê min re, Xwedê Teala ji wa re înşaellah wê îstîcabe bikê, wê bikê rehnayî û bikê xweşî di tirba wana de. Got, Ve ziyaretu qebrihima ve siletu Ehlihima ew sadiqeyhima, ino te xwe bigihênê dostê wana, wela filan kes ehlê ehlê min e, dostê bavê min bû, ez ê bi ser de çim bi vê niyetê. Taban di misilmantiyê de heqê dê Xwedê Teala jî qedimandiye û Pêxember jî aleyhî selatû weselam qedimandiye ser heqê bav. Fe Xwedê Teala dibêje, Wewesseyna el-insane biwalideyhi Hamelethu ummuhu wehnen ala wehn. Fe dibêje heqê dê û bav e, bes behsa dê kiriye. Erê zekiran bi heqê dê û bav e, bes behsa dê kiriye. Ji ber çi? Ji ber ku dibêjin dibê dê bêhtir teab ya. Neh meha di zikê xwe de raştiye te. Du sala heger bêhtir kêmtir tu şîr daye. Heta tu biçûkî ser te diseherê û heger tu nexweş bikevê wê şevê xew nakevê çavê wê de, dilê wê dimênê rehet. Dixwazê birçî bê û tu têr bê. Dixwazê ew bicemdê bi sar bê bes dixwazê ku tu germ bê tu necemdê. Naxwazê bayê hînik weke hinek bi kurmancî dibêjin naxwazê bayê hînik li te bidê. Heqê dê yanî hinek ulema gotiye Belkî carna wextê ku dê zaroka xwe paqiş dike, dibê dibê ew bêhna yanî pîsiyê wî na wextê ku derdikeve, eazekumullah, dibê wextê ku ku bav hazir bê, dibê belkî bav nehemilênê, belkî ber dê dê jî bê rab vî vî vê vê menzerê ji pêşiya min bibe. Ew î bê bêhna bêhna vê bêhnê ez kuştim. Yanî bav wilo dibêje bes dê Wilo bi dilekî wilo xweş, fara, belkî bêje bav yaw tu çi dibêje wellahî ji bêhna miskê jî ev bêhn xweştir e. Ji cem li cem dê netîca wê henan û etif û ew fitra ku Xwedê Teala kiriye dilê dê de. Fecber wilo heqê dê muqedem e ser heqê bav û dibêjin dibêj xeyrî wilo jî dibê hingî yanî no dê xalîben yanî unsurê pîrekê yanî daîftir e ji zilam yanî zilam karê îtîmadê ser xwe bike quweta wî heye welakin ew pîrek ew pîreka ku çend zarok anîne ti zanê dibê ji kilsa hestûyê wê na Yanî wextê heml derdiket û dikete laşê te de. Fe zû dikevê, ew pîrek ji qerama dikevê. Fe ev pîreka ku wil qasî bi te re teebiya û ew xwarina ku dixwar te dixwar, te jê dikişand. Fe zû zû dikevê ji ber wilo ulemaa hinek dibêjin dibe ev sebebeke ku Xwedê Teala ew pêxember aleyhî selatu weselam dibe wextê yê ku hate cemê gotî de ya Resûlallah men ehequn nasî bi husnî suhbetî qale ummuk qale thumme men qale ummuk qale thumme men qale ummuk qale thumme men qale ebûk sê cara got dê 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 heta cara çara nûka gotiye ebûk fe ev Ji ber wilo heqê dê yanî meztir e ji heqê bav welew ino heqê herduka heye. Heqê dê û bav heye. Ev dewra xwe dirabê û ev jî bi dewra xwe dirabê. Li vê çîrokê his kin, çîrokek di wextê pêxember de çêbûye aleyhî selat weselam. Dibêje dibê xortek navî Elqema ye. Li ber mirinê ye. Nexweş e. Diya wî ne Ne li cemê ye, jê xeyîdî ye. Dibê ew Elqeme çiqat gotinê digo Elqeme şehda xwe bêne, bêje La îlahe îllallah zimanê Elqeme nedigeraha. Nedigot La îlahe îllallah. Sehaba hatin cem pêxember aleyhî selatu weselam, Ya Resûlallah hal û halê Elqeme bi vî şiklî ye. Got, Go me dê û bavî hene? Pêxember Eslam rasen fêm kir. Go me dê û bavî hene? Go welleh bavî ne miriye lê dê kewî heye, yeke xitiyar e, mezin e, bi emr, li ne li cemê ye, li devereke dî ye. Fedbê ka baknê de. Çûne diyayî anîne. Diya Elqema hatiye, Pêxember gotiye aleyhi salatu weselam, gotiye çi bela Elqema ye? Çi bû, çilo bû bi te re? Dibê wellahî Elqema erê rojî digirt, limêj dikir, sedeqe dikirin, emelî baş hebû, lê wellahî tiştekî wî ne baş hebû. Got çi bû? Got jina xwe tifedilande ser min. Pîreka xwe tifedilande ser min, biya pîreka xwe dikir bêhtir ji min û biya min nedikir. Fe ji ber wilo ez lê hatime xezebê û ez lê fiîl nakim. Fe Pêxember aleyhî selat weselam çi got? Dibê gotiye, Sexetu ummihî hecebe lîsanehu an şehadetî la îlahe îllallah. Ew yanî xezeba dê û nerazîbûna dê zimanê wî girê daye ku heta şehadetê bêje, la îlahe îllallah. Fe dibêje çi got? Pêxember aleyhî selat weselam xwest diya wî ne biqen'ênê ino lê fi'êl bike wî bisamhênê, got ebeden piştî ku wilo ji min re nebaş bû û pîreka xwe piştî ez wil qasî wil qasî pêr ezibî me û min wilo jê re dikir nûka ev pîreka nû aniye wê ji wê ser min re digirê ez wî na nasamhênim lê fi'êl nakim. Dibêje pêxember aleyhî selat weselam bakiriye gotiye ya Bîlal gotiye dar ji min re dara ji min re bide hevdu. Gotiye tê çi bikê? Pîrekê gotiye tê çi bikê ya Resûlullah? Gotiye ez ê Elqema bişewitênim. Tu lê fiîl nake em ê bişewitênin. Fe dibê ya Resûlullah meyzê rasen kezeba dê herikî di vê kêlîkê de. Ya Resûlullah kurkê min kezeba min tê bişewitênê li pêşiya çavê min ve. Fe gotiye min lê fiîl e me ew samehan xelas bes wî neşewitêne. Yanî teban Pêxember selam haşa eno tiştekî wilo bikê welakin xwest eno wê atîfa li cemê biherkênê. Mezî heta çi qasî nerazî bê çi qasî aciz bê wextê ku bayê sar lê dixê weke dibê naxwazê ku ew bayê sar lê bikevê. Fe dibêjê dibê dibê gotiye yekî here ka mezî elqama çi pê re çêbû? Meyzê ne belkî hê şehde neaniye Belkî vê pîrekê ji bo şfihêtiya gote min min lê fiîl kiriye bes belkî di dilê xwe de lê fiîl nekiriye ka here meyzê ne elqama şehda wî zimanî hat bi şehdê wele na dibê hatiye gotiye ya Resulullah wellahî wa ez çûme wa şehidênê û dibê nefsa rojê de miriye wefat kiriye dibê pêxember aleyhî selat weselam piştî definan de hatiye ser kevîka tirba wî na sekiniye û gotiye Ya me'şer el-muhacirîne men wel-ensar men feddele zewcetehu ala ummihî fe'aleyhî le'netullah we la yeqbelu we la yuqbelu minhu sarfun we la edl. Yanî meyzêne mêj dikir, rojî digirt, sedeqa dikirin keda welakin ji diya xwe Ne baş bû ew fe Xwedê Teala yanî heta şehde nikarîbû bênê. Fe ê ku wilo bike ji jina xwe ser diya xwe re bike pêxember gotiye laneta Xwedê lê tê Xwedê Teala jê emelî qebûl nake. Ji edeba bi dê û bava re ino bi nezra awir lê nemeyzêne. Yanî pêxember dibêje aleyhî selatû weselam ma berra ebahu men seddede îleyhî Terfe bil ghadab, yanî wilo wî bizawirênê ew bi nezreke ne nezra rehmê lê meyzênê. Ji edeba dê û bava no yewmiyen ême li cem me em bêjin Eid el Um li cem me tune ye. Ême yewmiyen Eid el Um li cem te heye. Ru evê ku evê ku îhtîfalê bi Eid el Um dikin ew aq in. Çima aq in? Yanî salê carekî diya we û bavê we tên bîra wan e. Yewmiyen însanê misilman divê eyde eyd bê li cemê bi dê û bavê wî ne. Yewmiyen sibeha re bûyî destê wa maç ke. Êvara destê wa maç ke. Dilê wa xweş ke. Bi gotinekê bê, bi xelatekê bê, bi xwarinekî bê dilê wa xweş bike. Ji adabê dê û bava jî ino wextê ku mihtac bin tu erîkariyê bi wa re bikê. Heta wa karîbû wa ji ter qedimand. Meyzênin yanî dibêjin gotinek heye dibê Rubbema walîdeyke lem yuqeddîma leke kulle şey welakin teekked ennehuma qeddema kulle ma yestetî'ûne en yuqeddîmûhu îleyk. Fe ew dê û bav tiştê ku karîbûn ji ter qedimandin. Weke ana hinek haşa wilo dibêjin dibê ma çi kiriye ji min re behsa diya xwe dikê. Dibê tenekek şîr da min ez ê 5 teneke şîr dimê de. Wilo dibêjê. Yanî mesele qey bi mesela teneka şîr e. Mesele wextê ku bi şev teva dirabû. Wextê tu paqij dikirî te xwe dilewitand. Wextê ku tu nexweş diketî li ber serê te dima. Wextê ku biçek heraret dihate ser te wê şevê nedirazaha. Ew çû ku derê. Fe heta heta ku dê çiqa zarok mezin dibe ew dê bi nezera yanî zaroktî li wî kurî dimeyzênê. Eyn ku emrî 70 sal bê 80 sal bê hê wilo etfa wê wilo kezeba wê yanî ser zaroka wê naye. Ji edebê dê û bava ino teeffuf û decer û ino wela ez aciz bûm û dê û bavê min û ez nema wa tehemilênim û yanî dibêjin dibê carekê zilamekî xityar kurê xwe re rûniştiye li hedîqekê li deverekî wilo vekiriye dibê wilo çûkek dîtiye teyrek dîtiye gotiye kurê xwe gotiye me ev teyrê ha çi ye? Nezarayî daîf bûye xityar e, gotiye filan teyr e. Dibê piştî kêlîkê dibê dîsa ji bîra wî çû gotiye me te te got ev çi teyr e? Dibê dîsa gotiye filan teyr e. Cara siya got oh me ev çend derbe ez ji te re dibêjim filan teyr e. Dibêje kurkê min wellahî wextê tu biçûk bûyî te nefsa vê pirsê te ji min kir belkî te sed carî te vegerandiye û sed carî min cewaba te dida û kêfa min dihat. Meyzê sê care te nehemland ino pirsa min. Dengê xwe ser wa bilind nekê. Ev jî ji edebê bi dê û bava re ye ku di hizûra wa de dengê xwe bilind nekê. Lingê xwe dirêj nekê di wecihê wa de ew di hizûra wa nade. Gotinê nexweş ji wa re Yanî ne wecihênê gotinê ku pê yanî bicerhin ew gotinê nexweş ew haşa îhana wa bikê ew dilê wana bişkênê yanî meyzênin Xwedê Teala dibêjê la tequl lehuma uff hinek ulema gotina li ser vê ayetê dibêjin dibê dibê ku gotinek ji vê siviktir heba Xwedê Teala wê wê gotinê bêjê welakin ji gotina uff siviktir nîna mana wê ino yanî uff Yanî ino ez aciz bûm. Ew tefsîrek dî dibe heta ku ku li texin jî ku li texin jî çênabê tu bêjê of ku te got of wê dilê wa biêşê. Fe dilê wa çênabê tu biêşênê ku li texin jî heta yek hat got ya Resûlullah û ku ku zalim jî bin got heta ku zalim jî bin yanî ne ser heqiyê bin jî xelet bin jî yanî tê divê tu ji wa re qenc bê. Fe Pêxember Xwedê Teala gotiye, Ve in cahedaka ala en tuşrike billahi ma leyse leke bihi ilmun fela tuti'huma ve sahibhuma fid-dunya ma'rufen. Heta ku kafir bin, muşrik bin, ne ji dînê te bin jî divê tu ji wa re qenc bê. Ma taata wana neke diriya masiya Xwedê re, welakin di ji wa bi xwe re qenc be. Gotina te bar ber nerm bê, dilê wa xweş bike, mesrûfê li wa bike, xem nake dê û bavê te ne welew ser dînekî dî bin jî heta. Fe ji ber wilo Xwedê ev ayeta Quranê gotiye, di şirkê de na, emma wekî dî sahibhuma fid dunya ma'rufen. Hinek hene yanî sixêfa ji dê û bavê xwe re tênin. Sixêfa dikine dê û bavê xwe weke pêxember gotiye eleyh selat we selam. Gotiye min ekber el kebair en yel'ane reculu walideyh. Got ji kebaira ye ek bel ekber el kebair ino zilam ew însan le'netê li dê û bavê xwe bênê. Got ya Resûlullah sehaba got çilo wê bêjê ew ê bê le'net li dê û bavî bê çilo wê bêjê çilo wê le'net lê ji dê û bavê xwe re ênê. Got yesubbu eba reculi feyesubbu ebah we yesubbu ummehu feyesubbu ummeh. Ya wextê ku tu bi xelkê re tu sixêfa kir xelkê Dê û bavê xelkê, xelk jî wê sixêfa kin dê û bavê te. Fe ke'enno te ew lanet û ew sixêf te ji bavê xwe û diya xwe re anî. Fe evna divê tu hîfazê ser wa bikê, ser sum'eta wa bikê, ser kerameta wa bikê, ser şerefa wa bikê, tu hîfazê ser malê wa bikê. Ev hemû tişt ji zarokê tê xwestin di heqê dê û bava de. Îzen taata dê û bava di hemî tiştî de illa di masiya Xwedê Teala de çênabe wekî dî çi bê divê tu biya wana bikê. Ti gotina te bi ware nerm bê, xweş bê, letîf bê bi ware. Pey re ti hey ji sum'eta wa hebê, şêwra wa tu bikê, şêwra wana çi hate pêşiya te şêwra wana bike. Ez wextê li Şamê me dixwend eyamê camia xortek hat got wela dixwest herê ji derve herê Ewropa wî çaxî. Beriya yanî beriya elfên de. Fe hate Şamê got wellahî min xwest ez herime Ewropa û ne bi kêfa dê û bavê min bû. Min got hema ez ê çime Şamê ez ê piçkî wilo cewê xwe bixeyrênim. Min biya wa kir yanî bes ez wilo piçkî aciz bûm ez hatim Şamê. Subhanallah di wê fetrê de derîk vebû derî hecê. Got çi xortekî ew ê ku wê çin bi navê xizmetê wê çin li metar bes wê çin hecca xwe jî kirin. Subhanallah ew xort heya wî ji tişkî nebû. Ji ber ku bêya dê û bavê xwe kir ev mir çêbû. Riya hecê mijêr dît. Fe Xwedê Teala ew bir mala xwe. Yanî însanê ku bêriya bêya dê û bavê xwe bikê hemû tiştî de. Mezêne ew kurik pirî hazir bûn. Û karîbû herê. Yanî wê yanî fetreke wê belkî dilê wa maba dilê wa şikestiba bes piştre wê dilê wa jî vebûbane. Bes gola ne ne bi kêfa wa ye ez naçim. Xwedê Teala ew bir hecê. Federîkî xêrê meztir jêr vekir. Dua ji wa re pir bike. Dua heya jê werê dua ji wa re bike. Sewa in sax bin Ji wan re dua bike, Xwedê Teala sihetê bide we, quwetê bide we, afiyetê bide we, nekevine ber desta de, şepirze nebin ve hemî tiştî yanî dua ji wan bike. Wextê ji xwe bimirin, piştî mirî bin jî tê ji wan re dua bike ku bi rehmê û bi efwê û bi mexfîrê û bi derecatê bilind li cem Xwedê Teala. Wextê ku bişexilin ti şexeliya we qut neke jev. Yanî muqataa wana neke. Ev ne sû edeb e. Ew hinek carna hene li civatê ne, civata dê û bav rûniştî ne, te yî mobaylê xwe dirê, mobaylê xwe dileyîzin. Yanî ev jî dibê sû edeb e yanî. Xwedê jê razî be mamosta Sêfeddîn Hisên namek ji me re şiyandiye dibêje dibê ew berî wêne Elî Polat ji me re şiyandiye dibê subhanallah yanî dê ew bav karin deh zaroka xwedî bikin welakin belkî carna deh zarok hene nikarin yanî bavê xwe ew diya xwe xwedî bikin ev jî ji musîbeta ye yanî. Ji edeba dê û bava jî ku berî wa derbas nebe, ne dê pêşiya wana berî wana destê xwe neavêjê xwarinê. Ew heta hinek sehaba hebûn digot bi dê û bavê xwe re xwarin nedixwarin, bi wan nedirûniştin. Çima? Digot ez tirsim ez destê xwe bavêjime tiştekî ku belkî tamê wa tê de hebû, ew dilê wa diçûyê de fe ez rabim ez wî tiştî bixwim dilê wa de bimênê. Li vê derecê wilo hej xwe hebûn. Fe însanê ku ji dê û bavê xwe re ne baş bê, ê aq bê, musaheba wî, dostaniya wî na neke. Ji ber ku dibêjin Es-sahib sahib û dibêjin El-mer'u ala dînî xelîlîhî felyenzur ehadukum men yuxalil ê ku yanî her yek ser dînê dostê xwe ye. Fe wextê ku ew aq bê ekîd e tê jî aq bê. Wextê ku ji dê û bavê xwe re ne baş bê tê jî ne baş bê. Lê ku tu bi ê kesê bi dê û bavê xwe re baş bê tu bi wa re meşî Wê te jî baş bê. Te jî ji we elimê çilo te îhtîrama dê û bava bigirê. Talîkê ji adaba ino wextê ku bakirine te mubaşereten bê teswîf bê wela erê kêlî kedî yan biya wana bike. Wê kêlîkê çi di nav destê te de hebe çi karê te heta hinek ulema îxtîlaf bûne Gotina yanî ino heta wextê di mêjê de bê jî ku bakirina te divê tu dev ji mêjê biqerê wele tu herê wele na. Hinka ulema gotiye heta di mêjê de bê jî divê divê dev ji dev mêjê berdê belkî hacetek wa heye ji bo tu herê bi haceta we be. Dawiya xeleka me Pêxember gotiye aleyhî selatû weselam rexîme enfuhu rexîme enfuhu rexîme enfuhu Got ew kî ye? Yanî weke bê em bi kurmanciyê bê xwelî serî wî bê, xwelî serî wî bê, xwelî serî wî bê. Got ya Resûlullah ew kî ye? Ew xabe we xesir. Yanî ew çû xisaretê kî ye? Got men men edrake walîdeyhî ew ehedehuma we lem yedxul bihima el-cenne. Dê û bavê we cineta we ne, hey ji wan re hebin. Nesalullah ku Xwedê Teala me bike ji kesê baş bin ji dê û bavê xwe re û Xwedê Teala vê deriyê Remezanê ji me re bike deriyê xêrê û ferecê ji me tev de re. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.